Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û destûr û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Nebe. Sûretê Nebe ku yanî dibê emme yetesaelûne. Ev sûretê Nebe ew jî sûretekî li bajarê Mekkehê nazil bûye 41 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Emme yetesaelûn. Bi navê wî Allahê go Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm roja qiyametê dî rehma xwe li bawermenda ehlê îmanê li mislimana tenê dike. Rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Ya Muhammed, emme yetesaelûne. Evan kafirê Mekkeyê suala çi jev dikin? Pirsa çi ji hev dikin? Ava êdî cewabê didê. Anî nebe'il azîm. Sualê ji wê xebera mezin dikin. Hinek ji hineka dipirsin. Ew xebera mezin yanî got Quran e. Ev Quran xebereke mezin e ji cem Allah Teala ji me re hatiye. Xeber. Ê di wê Quranê de behsa saxbûna piştî mirinê jî heye. Saxbûna piştî mirinê. Êdî amana suala çi jev dikin? Suala wê xebera mezin dikin. Yanî wê xebera mezin jev dipirsin ev kafirê Mekkê ev Qureyşî. Ellezî hum fî muxtelîfûn ew xebera ku tê de îxtîlafê dikin. Yanî mu'min û bawermend wê xeberê qebûl dikin baweriyê pê tênin û kafir wê înkar dikin. Yanî Heçî mu'min in, heçî ehlê îmanê ne, baweriya wan bi wê xeberê heye, yanî bi vê Quranê û tiştê ku di Quranê de dibêje, got bê saxbûna piştî mirinê heye, cennet heye, cehennem heye, hîsab heye, roja qiyametê heye. Lê kafir înkara wî tiştî dikin. Êdî Allah Teala dibê kella Bila dev ji vê înkara xwe berdin. Seyalemûne ew ê pey re zanibin ka wê çi werê serê wan. Ew ê pey re zanibin bê wê çi werê serê wan e ji bo vê înkarkirinê. Suma pey re kella seyalemûn ew ê dîse zanibin ka wê çi werê serê wan e. Ev wilo tekîd dike Allah Teala tekrar tekrar dike yanî ji bo esihî bike. Yanî ev kafir dibê saxbûna piştî mirinê nîna û vê Quranê qebûl nakin êdî wê ana Allah Teala hinek delîla wê bidê. Elem nec'elil arda mîhaden ma me erd ji wan re neraxistiya. Weke marşekê, weke deydikê. Wel cîbala ewtaden, ma me çiya di erdê de neçikandina. Ji bo yî go erdê asê bike, weke wa stûnê go di nava kona de, di binê kona de têne çikandin. Ev çiya jî me di erdê de çikandina. Ji bo ku bi wa nehejê. Erd nehejê ji eyara xwe nekevê. Mana wê nabe yanî ku çiya hene êdî ji binî deprem çênabê. Yanî zelzele û erdhej û deprem wê çê bibin. Gava Allah Teala xwest wê li dever na çêkê. Yanî bi hebûna va çiya dinya bi timamî ji eyara xwe nakeve. Ve xeleqnakum ezwacen û me we kiriye cotecot yanî nêr û mê me we xuliqandiye. Ve cealna newmekum subaten û me xewa we me xewa we ji we re kiriye rehetiya bedenê ku bedena we rehetiyê bîne. Ve cealna leyle lîbasen Me şev ji we re kiriye starek û cilek. Ve cealna nehara meaşen û me nehar yanî biro me ji we re kiriya wextê heyat û jiyanê û meîşet û îş û karê xwe hûn bikin. Ve beneyna fewqekum seb'en şîdaden û di ser we re heft tebeqa asîmanê asê û xwert me çêkirina. Ve cealna sîracen wehacen û me çêkiriya lampeyeka ku şewq bidê pê bikevê. Yanî behsa rojê dikê. Ew sîrac yanî ew lampa ku ronahiyê didê û wehacen gurrî jê diçê yanî pê dikevê. Wa enzelna minel mu'sirati û me şiyand ji wan ewrê ku xwe diguvêşin ma'en seccaca aveke ku birjê. Mu'sirat ew ewrê ku xwe diguvêşin. Weke singerekî weke singerekî ku tu biguvêşê û av jê werê. Bi rastî ev jî mucîzeke Quranê ye. Guvaştina ewra ku ewr xwe diguvêşê 1400 sal berê hatiye gotin, hê nû niha bi sinet û mekîne û cîhazê xwe tesbît kirine ku rast e ewr xwe diguvêşin. Tiştê ku ana va kafira însana bi sinet û cîhaza tesbît kiriya 1400 sal berê Quranê behs kiriye. Lînuxrîce bî hebben ji bo ku bi vê avê em wan tov û geya, genim û ce û dexlê şîn bikin, we nebaten û geya, we cennatin elfafen û wa bax û bexçeyê ku çiqlê wa di nav hev re diçin, zehf çiqil in, em pê şîn bikin. Înne yewmel feslî muheqeq roja ji veqetandinê yanî roja feslê yanî ku roja qiyametê ya wê Allah Teala ferqê têxê navbera mexlûqê xwe yanî wê misliman û kafira ji veqetênê. Roja feslê kane mîqaten ev ji we re hatiya wextkirin. Ê mu'min wê sewaba xwe bînin û ê kafir wê cezayê xwe bînin. Yewme yunfexu fis-sûrî Wê roja ku wê were pifkirin di sûrhê de, Îsrafîl wê pifkê sûrhê. Fete'tûne efwacen Hûn ê kom bi kom, cemaet bi cemaet, hûn ê werin ji qebrê xwe derkevin û hûn ê werine meydana mehşerê. Ve futîhetî semâ'u wê deriyê li asîmana vebin feka wê asîman vebin fekanet ebwaben wê bine derî derî. Ve suyiretil cîbal û çiya wê ji cihê xwe werne meşandin yanî wê çiya ji cihê xwe rabin. Fekanet seraben wê bibine weke serabê, weke axê. Wê toza ku li ber bayê diçê. Inne cehenneme kanet mîrsaden muheqeq cehennem taqîbê dike. A li benda wa ya. Çavê cehennemê li benda va kafir û zalima ya. Ji kê re? Li taxîne meaben, ji van kafirê ku heddê xwe derbas dikin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin, a ji wa re cihê vegerê ya, vegera wa bal cehennemê ve ya. Labisîne fîha ehqaben wê zemanekî dirêj bê dawî ew ê tê de bimînin. Û la yezûqûne fîha berden di wê cehennemê de ne hînkayiyê dibînin yanî xewê Tam nakin. Wela şeraben û ne vexwarineke bi lezzet, aveke ku lezzetê jê bibînin, ew jî tam nakin. Îlla hemîmen, ji hemîmê pê ve, ava kelandî pê ve tiştekî dî navexwin. We xessaqen û ji xessaqê pê ve tiştekî dî navexwin. Xessaq yanî ew ava ku ji birîna ehlê cehenemê, ji bedena wa û ji birînê wa diherike, edab wê vê vexwin. Cezaen wîfaqen ev tam cezayekî li gorî emelê wa ye. Cezayekî weke wî emelê wa ye ku li dinyayê kirin. Ji bo ku li dinyayê sûcê herî giran kirin kafirtî û şirk çêkirin, şirîk ji Allah re çêkirin, qanûnê Allah Teala înkar kirin, tam cezayê wa li gorî emelê wa ye. Innehum kanû la yercûne hîsaben Muheqeq va kafira hêviya hîsabê nedikir. Va kafira Hêviya roja hîsabê roja qiyametê nedikirin. Yanî ji wê rojê neditirsiyan. Ve kezzebû bi ayatîna kizzaben û ayetê me, qanûna me, kîtaba me li vir rê diqulibandin. Înkar dikirin. Ve kulle şeyin ahseynahu kîtaben û hemû tişt me qeyd kiriya di kîtabê de yanî di lewhul mahfûzê de. Wê ji wan re were gotin fezûqû de zewq bikin. De heydê wî ezabê ku we înkar dikir de bixwin, de tehm bikin. Felen nezîdekum îlla ezaben ji ezab pê ve em tiştekî li we zêde nakin. Ev cezayê kafira bû. Bê çi ji kafira re heye? Got, Ka êdî ji mutteqiya re, ji ehlê teqwayê re çi heye? Mutteqî ê ku teqwayiyê dikin, yanî ehlê îmanê ne, îman û baweriya we bi Allah Teala û bi roja qiyametê û bi kîtab û pêxember û bi Quranê baweriya we heye û tiştê ku Allah Teala di Quranê de gotî û pêxember aleyhissalatu vesselam gotî, emr û fermanê ku kirî têne cih û tiştê heram û qedexe xwe jê dûr dikin. A ji wayê wilo tê gotin mutteqî. Ka ji van mutteqiya re çi heye? Dibê inne lil mutteqîne mefazen. Muheqeq ji kesên mutteqî re cihê kar û qezenc û xilasiyê heye. Yanî cennet heye. Hedaîqe we e'naben. Ewan bax û bexça hene. Hedaîqa. Ewan bostana. Baxçe wa e'naben û tirî, tirh, heye ji wan re. Wa kewaiba etraben û ewan keçikê go yanî keçik ne yanî behsa wa horiyê cennetê dike go yanî weke hê nû ketina balixbûnê de gihane hê singê wan nû derketina. Etraben û salê wa yek, yek ji hene yekî ne meztir a. Hemû bi qasî hev in. Wa kasen dîhaqen û tasna Iraqê, tasê Iraqê hene. Ne weke Iraqa dinyayê ku wa serxweş bike. La yesmeûne fîha lexwen Di cennetê de tiştê lexo, batil, gotinê pûç, beredayî û keleva jî nabihîzin. Wela kizaben û virra jî nabihîzin. Kes nikare ji kesî re virra bike. Yanî di cennetê de vir nînin. Di cennetê de gotinê pûç û beredayî nînin. Cezaen min rabbike Ha ev xelateke ji cem Rabbê te ku Allah Teala didê va mutteqiya. Cezaen min rabbike. Ev mukafata wê teqwaya wa ya. Ataen hîsaben daneke zehf a. Daneke zehf a. Rabbis semawati vel arzi ve ma beynehuma. Rabbê asîmana û erdê û tiştê navbera erd û asîmana de ya. Er-Rehman ew Rehman e. La yemlîkûne minhu xîtaben Di destê wa de nîne ku xeber bidin. Yanî xeberdan qeweta wa pê nakeve ku di huzûra Allah Teala de xeber bidin. Yanî ku bê ka em ê cewaba xwe bidin, em ê mazeretê bênin ji xwe re. Bi dest wa nakeve. Yewme yeqûmu rûhu Roja ku wê rûh rabe. Roja ku wê rûh rabe. Yanî Cebraîl. Wel melaîketu saffen û melaîket jî wê saf bi saf rêz bi rêz bibin. Û la yetekellemûne naştexilin îlla men ezîne lehu'r rehman. Îlla ê ku Rehman izina wî dabê û weqale sewaben û rastiyê bêjê. Ha zalikel yewmul heq ha ev roj roja heq a. Femen şaa kesê ku bixwaze îttexeze îlâ rabbihî meaben ew ê rêkê ba Rabbê xwe ve bigire wê di riya Rabbê xwe de bimeşê. Înna enzernakum ezaben qerîben muheqeq me we hişyar kiriya ji ezabekî nêzîk. Yanî ezabekî ku hatina wî nêzîk a. Em we ji wî ezabî ditirsênin, roja qiyametê rojeke nêzîk a. Ne dûr a. Yewme yenzurul mer'u wê roja ku wê şexs mêzênê ma qeddemet yedahu her şexsek wê mêzênê tişta ku li pêşiya xwe rê kiriye axiretê bê çi emel kirî wê bibîne. Êdî hingî we yeqûlul kafîrû, kafir wê bêje, Ya leytenî kuntu turaben, wey xwezî ez bûbama ax, bila ez bûbama ax, deqena ez ji vî ezabî xilas bibim. Wê xweziya xwe bêne got bê xwezî ez bibime ax, lê belê bi dest wî nakeve, bi dest wî nakeve. Belê sûretê Nebe. Ev jî vê derê dawî bû. Bibên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Roja çarşemê duwazdehê heyva yekemîn ji heyva çila heyva yekemîna sala 2022 roja çarşemê li gundê Xelîla beriya nîvro ev dersa ha ji Qur'ana pîroz me xwend. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her cî Allahê Rabbil Rabbê alemê.